Li Reqayê ji bo nîqaşkirina rewşa kesên ku ji kampa Holê hatine derxistin civîneke sêalî hate lidarxistin. Civîn bi sponseriya Navenda Lênêrîna Civakî, Kombûna Jinên Zenûbya û Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran hate lidarxistin. Di civînê de rewşa kampa Holê û metirsiyên wê her wiha çawaniya tevlêkirina malbatên ku ji kampa Holê hatine derxistin bo nava civakê hatin nîqaşkirin. Beşdarên civînê gotin, paşguhkirina kampa Holê ji aliyê civaka navdewletî ve barekî giran xistiye ser milê Rêveberiya Xweser. Her wiha astengiyên ku Kompûna Jinên Zenûbiya û Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran pê re rûbirû dimînin hatin gotûbêjkirin. قام مركز الرعاية الاجتماعية باجتماع. Desteya Kar û Barên Civakî û Kedkaran bi alîkariya Kombûna Jinên Zenûbya civînek li kantona Reqayê li dar xistin. Girîngtirîn xalên ku hatin nîqaşkirin ew e ku hemahengiya di navbera her sê aliyan de were xurtkirin da ku malbatên ji kampa Holê têne derxistin ji nû ve tevlî civakê bibin. Her wiha çar navendên sereke yên Desteya Karûbarên Civakî hatin vekirin. الفرات ومنبج.